Ez nabe. Ay. Erê pa piştî min gotî dinyayê heme dî min gotî ferman me çêbû em çûna aqlîm teqrîba bi nisbe a min ez bi xwe piştî weda li vê derê çêbû em vegeran ez bi xwe 15 heyva pênc 2015 hatina vê derê. Wed'iya çiyayê Şingalê hemdela xaniyê me diqenc bûn wed'î çêbû yanî min gotî qewetika me çêbû îmkanîka me çêbû. Hemdela heta niha yanî saberî par heta par jî vegera miletê ma bi nisba Duhulê gelek ye qenc bû. Teqrîben midekê bû bû 900 aîlî îka vegerayê. Bi nisba tankiyê ma 24 saeta bes etaletê nebê hemdela avê diweziînê. Ê bi xwedê nakokiyê me min girtî niha tiştê me kêm ji aliyê merkezî ve ya. Wekû di hemdela wediya qanca wediya Şingalê em pêxem in afa ya. Wela nakokiyê me min girtî îro ji aliyê dewletê ve ne dewlet te diya ev mewade ya xasa kêm e min girtî nayê ji du meha sê meha nayê. Ber hemdela wekû di ji avê ve ji nahiyê di hemûşka ve ev xwedê micamea xweş e û micemeyê me teqrîben ê duhila Berî niha jî evî xwedêş min cemî di çêtir bûn î kuçkok bûn nezîf bûn min gotî miteawin bûn va 300 sal e em sê min gotî sê eşîre tê de ne em her sê eşîre 300 sal em yekû di nas dikin yanî bilî min cemî din min cema ma xweş bû weriya wê qenc bû wela tiştê Em gotî çî qîş aliyê dewletê ve miwadîkê me wek elhemdullah av heye û tişt heye û tiştê me hemû mitwefir e û qeweta me elhemdullah ji Xwedê bi sayeta Xwedê û qeweta me heskerî em îro serbest in em em ti xema kesî naxwin. Wela bandorê dî siyasî her kêş misleheta xwe ve îro tê ser me sidayin bes elhemdullah ji Xwedê wasta Xwedê û qeweta me em ne li xema wê jî ne. Birayê min o mala me tu dibihînî lê şixulê me Ev şixulê me em lê şixulne em şixulê xwe şixulne. Ne misedika yekî min şixulê xwe şixulne û ne yekî misedika me kira alê ê tu hikûmetê ve û çû midemata wan ve misedika me nehate kirin. Em şixulê xwe bi destê xwe dikene. Û wedî gelê guncê me hatin xerakirin û şeferê xerakirin û malê me fecirandin. Niha mala me bi xwe şeferê lê daye. Em çendî hêviya demikê tiştkî bûn ji me re bike, demik tiştkî ji me re nekirin. Taliya mayî me jî şefer lê da û ma mal ji xwe re çêkir. Tu tê nehiştbûn, min xera kiribûn, meîşet tê de nabû. Tu dibênî lê şixul ne me ji xwe re çêkira. Û wekû dijî hatina me ya vê dirêya Şingal, Rast e em çûn kempa, em çar sala em vegerihana dîsa ser mal û ewê xwe. Ji derve her ne cihê me ya. Em nikarin ji derve dîm ji derve ben û dîm bi çadirka bi vê çadirkê wê ça çon û hatin û ew hema fêdik di wê dirê di me nabe. Ma her dîm rûniştine û meîşetik tiştik xêr sihel nabe. Li vê dirê hemdullah cihê me ya. Rast em tebê tê dibên, zehmetê tê de dibênin. Bes her ev der cihê me ya û me ev der ji wê dirê xweştir e. Çar sal nem hatine vegerane ser malê xwe. Biraheka vîna me bû, me divî xelk vegerihin vê dirê û Şingal dîsa ava bê weke berê. Ê bes pa vê cef Xwedê texrîbe Şingal jî zilamê serikî ve dibêje a xera bûye. Ma ev ziraetê me bû, dexl û ew bû, me gelek zehmet û ew pê ve dîtbû heta me çandbû, mesref me lê kiribû. Û elhamdulillah ev sal sala bi rehm bû, me got qence hate, hat û hate çinînê û her nexle şalikî ve tu bênî agir pê dikeve, minteqe heme şewitiye, dîsa teba me heme têde ço. Lê vêca her şixulikî wihanike xelkê wê dirê çîxkî pê nexweş dibe vegerihanê. Ji ber vê kê û ji ber tiştkê wihanike alem serê wan minteqê ney xweş e bê. Bes bi rastî me di vî minteqa me ava bê weke berê em bi xwe mil wê dirê bûn em hatin. Heke me vî bam nehatin yekî negotibû me herin. Hemdullah ji me re di qada hajî bes bû ev der ji me re xweştir bû em hatin vê dirê me got xweştir e.